نەتەوێن یەکبووی سەرژمێرێک نو yên penaberên Sûrî belav kir û têde zehmetiyên got li ser koçberên ji destpêka şoreşa Sûrî ve derbas dibin ronî kir. Serjmêrên netewên yekbûyê îsal got hejmara koçberên Sûrî li welatên derdora Sûriye û Misrê gihaye 4 milyon koçberî, di nav wan de 2 milyon û 500 hezar kes li Libnanê, Urdun, Iraq û Misrê bi cih bûne. Hevdem navê 2 milyon û 500 hezar li ba hikûmeta Tirkiyê hatine tomarkirin û 25 hezar koçber li Başûrê Efrîqiyayê ne. Netewên yekbûyî di rapora xwe de da zanîn got piraniya penaberan jin in û rajeya wan digihe 5 ji sedî, her wiha 49 ji sedî jî xort in û temenê wan dibin 18 sala de ne. Di heman demê de hejmara koçberên Sûriyeyên got bi aliyê Ewropayê veçûne gihaye 200 hezar koçberî û nîvê wan li welatê Almanyayê dijîn û nîvê din li welatên Hollanda, Sırbiya, Bulgarya, Nemsa û Danîmarkê dijîn. Her wisa netewên yekbûyî da diyarkirin got alîkariyên got Yekîtiya Ewropî şandine ji koçberan re gihaye derdora 163 milyon dolarî û li gorî rapora netewên yekbûyî got zehmetiyên koçberên Sûrî mezintir dibe û ev yek ji ber kêmbûna alîkariyan ji hêla welatên got ji wan re pêşkêş dikirin û bi sedema kêmbûna derman û alavên tenduristiyê de gelek nexweşî li nav koçberan derketin. Her wiha ev yek ji birî çadırên got ew tê de dijîn got wan ne ji serma zivistanê û ne ji germa havînê diparêze.